Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro del gel we me. Berpirsên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK yek li dû yekî din daxuyaniyan li dijî destkeftiyên Kurdistanê dikin. Di nav hefteyê de endamê Desteya Birêveberê PKK Duran Kalkan di daxuyaniya xwe de ji bo medya partiya xwe got ku Başûrê Kurdistanê nikare azad bê gava parçeyên din ne azad in. Heman Kalkan ê ku wekî endezyarê siyaseta xendekan a têkşikestî li Bakurê Kurdistanê bû û her car li dijî serxwebûn û dewletbûna Kurdistanê daxuyanî dane, vê carê jî got, Başûrê Kurdistanê nikarê bêje em bi rehetî bijîn. Her wiha îro di medya PKK'ê de hevseroka KCK wate pkk Besê Hozat got ku Şengal parçeyek ji Iraqê ye û ew serbilind in ku rêxistina girêdayî wan YBŞ parçeyek ji artêşa Iraqê ye û ew dilxweşê vê yekê ne. Ev daxuyaniyên berpirsên pkk li gel raya giştî ya Kurdistanê dilgiraniyek mezin peyda kirine. Li gel siyasetmedar Osman Öcalan stûdyoya me ya navendî û şirovekarê siyasî Serdar Mûsa Şerîfî stûdyoya me ya Duhokê vê babeta germa rojevê em dê bigirin dest û binirxînin. Em derbasî Duhokê dibin silavkek Serdar. Li gor te di vê dema hestiyar a li Rojhilata Navîn û herêmê de egera yan jî egerên daxuyaniyên pkk li dijî Başûrê Kurdistanê ji çi tên? Kak Cemal zor spas bo vê derfetê. Helbet em berê xwe bidin vê cografyaya siyasî ku nûke Herêma Kurdistanê tê de cêgîr bûye. Her wisa şer û pêdaçûnên li Sûriyê û ew nakokiyên ku di navbera Emrîka û Îranê de li Rojhilata Navîn yan li ser Îran li Îranê de hatine ara bûne hokarê hindê ku komek hizb û layenên siyasiyên hevgirêdayî bi bizava rizgarîxwazê Kurdistanê ve ji wan jî ku pkk êk ji wan ne, bi dîtina min jî ki piştî girtina Abdullah Ocalan serokê PKK'ê, pkk wekî bizaveka rizgarîxwaza gelê Kurd nemaye, xwe ji vê prensîpê dûr xistiye û hêdî hêdî jî ev babete bi ronî û aşkere tête ber çav. Ji naveroka gotara xwe ya neteweyî ji dûr ketiye jî. Taybetî jî kavdanên navxwe yên Tirkiye û hatina AK Partî li ser deselatî karîgeriyeke mezin li ser siyaseta pkk kiriye li Rojhilata Navîn her wisa li Bakurê Kurdistanê û Sûriye de jî. Daxuyanên ku nûke her wekî cenabê we jî amaje pê kirin ku Duran Kalkan û layenên diyên ser bi KCK'ê ve amaje pê hindê didin Pirsiyarê êkem divêtin em vê tiştê baş berçav bigirin bipirsin erê pkk hizbek yan bizaveka rizgarîxwaza netewiya kurdî ye yan jêk ji vî babetê dûr kete û îro ke ecindayên dewletên dagîrkerên Kurdistanê û layenên dî li dijî Herêma Kurdistanê cêbecê dikitin. Bi dîtina min xwe xwe jêk halê hazir pkk serbexweya xwe ya siyasî û serbexweya xwe ya rêkxrawê jî ji dest daye Pitir bûye dîvelang yan ji cêbecêkarê ecendayê dewletên herêmî li dijî ew herêma ku nûke em tê de dijîn wekî Herêma Kurdistanê heye xebatê dikitin. Helbete jik ev pêngavên PKK'ê ku li dijî Herêma Kurdistanê û her wisa jî ku goreyî dîtinên wan a li dijî dewleta Tirkiye, li dijî dagîrkeriya dewleta Tirkiye dişopînin, Girêdayê hindek wan rol yan wan jik gorankariyê ku nûke Rojhilata Navîn de têne ara, bi taybetî jik Îran roleka serekî di vê tehrîkkirin yan jî guşarxistin ser PKK'ê de heye ku bişêtin givaşan li ser Herêma Kurdistanê durist bikitin da ku ew rêrewa ku Îranê pêwîstî pê heye li sinûrê xwarê Herêma Kurdistanê bişêtin li wê aliyê de bi şêweyeke azadane çalakiyan berew Sûriye de yanî Îran wê rêrewê de biçit û bêtin. Îranê divêtin ku guşaran ser Herêma Kurdistanê durist bikin di pirêka PKK'ê ku di şerekê dahatî de ku bête kirinê Herêma Kurdistanê neçite pal wê hawpeymaniyetiya ku Emrîka divêtin durist bikitin li dijî Îranê bête bikarînadin. Daxuyaniya KCK'ê jî ki daxuyaneke rona aşkere ye ku amaje bi hindê dikitin. Bi rastî jî pkk îro ke xwe şanazî cihê şanaziyê dibîntin ku êk ji wan rêxirawan e ku. Dijî berfirehbîna deselatdariya Herêma Kurdistanê û dijî asayî û asayiş û seqamgîriya ku li Herêma Kurdistanê bê dara û her wisa ji deverên Kurdistaniyên derveyê Herêma Kurdistanê ji wan ji ku Şingal e ji navçeyeka stratejîk e ji bo Herêma Kurdistanê bûne hêzek ku hikûmeta Êraqê dewletan bice ev babete dewleta merkezî ya Êraqê piştgîriya wan bikin ya ji hindê hêz û layenên dî ser bi Hecd Şe'bî ve ku piştgîriya PKK'ê bikin û li dijî Herêma Kurdistanê bi kar bînin. Ev e wêneyeke rona aşkere ye ku îro pkk keftiye nav xendeqê de ku ez bijim pkk kendiye nav xendeqeka siyasî de û derbasbîn yan jî azadbîna PKK'ê, derkeftina PKK'ê ji vê xendeqê vî katî de gelek dijwar tête dîtin. Di heman babetî de jî divê min vê îşare bi hindê bikim. Îro ke Tirkiye bi harîkariya Emrîka ku Emrîka asmanê Êraqê kontrol dike rêk pê daye hêrişên berfireh biketin ser binkeyên pkk. Îro rojane em guhbîstê hindê dibin ku serkirdeyên pkk ji aliyê hêzên leşkeriyê Tirkiyê ve têne kuştin û têrorkirin. Pkk ketiye tengasiyeka mezin da jî ku roj bi roj xwe pitir nêzîkî bajêrên Herêma Kurdistanê dike û divêtin ji vî awayî asayişa navxweyî bajêrên Herêma Kurdistanê têk biditin bo berjewendiyên xwe. Kekê Serdar nuha kabîneya nehem a Hikûmeta Herêma Kurdistanê demekî kurt berî demeka kurt ava bû. Hevwelatiyên Başûrê Kurdistanê bi hêviya Kurdistanek bihêz in, hêvî heye, umêd heye. PKK gelo dijberiya Kurdistanek bihêz, dijberiya umîda bi Kurdistanek bihêz dike? Kek Cemal axiftina te tê te birînê ez bawer kim peywendî wisa bihêz nînin bes ez naveroka pisyara we têgehîştim. Wekî min berî pisyara pêşîn de ji îşê amaje bi hindê kirî PKK xweş siyaseta neteweyî dûr xistiye piştî ku serokê wê Birêz Abdullah Ocalan hatiye girtinê ji aliyê dewleta Tirkiyê ve bi harîkariya hinde dewletên dî li ser astê cîhanê. PKK xwe bîdayet da ji ku Herêma Kurdistanê hate dirustkirin sala 92 gelek givaş kirin ku bibe tenê êk ji wan layenên beşdar di hikûmdariya Herêma Kurdistanê de bê ku reçaw yan jê kê berjewendiyên Herêma Kurdistanê li ber çav bigirtin. Helbet ev e goreyî Di wî di kawdan yan di jîngeha siyasî ya wî serdemî bî sala 1990 heta 2000 de bûye cik. Ew bû ku bûye hokarê hindê ku şerekê birakujiyê navbeyna di Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê bi serokatiya PKK bête ara de jî ya kesê yên ku mifadar ji vî babetî bîn dewleta Tirkiye bî ku rêk rêkxweşker bî bo Hatina hêzên dewleta Tirkiye bo nav xaka Herêma Kurdistanê ku hingê jî ki Herêma Kurdistanê ji aliyê Emrîka û hawpeymanên wê ve dihate parastin û Tirkiye jî êk ji ekterên serekî yê parastina Herêma Kurdistanê bî û di zor siruştî jî bî ku Emrîka rêkê biditin hatina hêzên Tirkiye bo nav Herêma Kurdistanê de û bişêtin şerê PKK'ê biketin. Her wisa jî diyar e ku pkk di lîsta terora dewletên Emrîka û Yekîtiya Ewropa wan de ne. Ev e babeteke ji derveyê hindê ku em wekî Kurd çawa li PKK'ê binêrin. Xala dî ya girin vê babetê de ew e ku em noke berê xwe bidin siyaseta PKK'ê berev çi qonaxekê vediçitin. Di haletekê de ku pkk li Rojavayê Kurdistanê hizbeka deselatdar e, rêk nadite layenên siyasiyê dîn herêm, layen siyasiyê dî kurdî, çalakiyên siyasî bikin, beşdar bin rêveberiya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de. Her çi ne bijîtin azadî û demokrasiyeke Rojavayê Kurdistanê bête aradijik, wan ji hokarê xwe hene. Noke her pkk hatiye li Herêma Kurdistanê divêtin destwerdan Destwerdana siyasî li Herêma Kurdistanê bike, dirustkirina hizb û layenên siyasî li Herêma Kurdistanê li vê domahîkê jî kir, hilbijartinên Parlimanê Iraqê de bi piştgirîkirin ji neweyê nû divên ajewegerî yan jî heta radeyekê bişên bibin xawenê xwe û hindê îmtiyazên siyasî li Iraqê bi rêka neweyê nû di hindik deselatdarên Iraqê de dijî Herêma Kurdistanê îro ke ji em vî babetî dibînin. Belê spas kek Serdar em ê vegerin cem te em tên Stûdyoya me ya navendî silav kek Osman tu bi xêr hatî. Kek Osman tu van berpirsên PKK nas dike. Niha yek ji wan Duran Kalkan. destnîşan dike, dibêje ku welat, welatî, desthilat a Başûrê Kurdistanê nikarê bêje em dê rehet bijîn. Gelo Duran Kalkan dixwazê rehetiyê qedexe bike ji bo Başûrê Kurdistanê? Tu çawa dinirxîne? Duran Kalkan pêwîst e binasî. Duran Kalkan kesekî ku ji çi miletiyê ne diyar e. Katekî me lêpirsîn jî kir wek welatparêzekî Kurd. Me bi rêkê taybetî lêpirsîn kir. Kesekî Kurd e, Tirk e yan Ereb e ne diyar bû. Ev lêpirsînê me armanc neda. Mirovekî ku eslê xwe çi ye ne çi ye ne diyar e Duran Kalkan. Hatiye nav şoreşê heya esta yek xizmê xwe nav şoreşê cih negirtiye. Yek şehîd ji malbata Duran Kalkan niye. Yek kes ji bo şoreşa Kurd zîndanî nebî. Kesekî zerarî biçûk nedîtiye ji malbata wî. Û di nav şoreşê de jî yanî bê sinûr xebatekê dike û dixwaze wek wî bibe. Katî xwe de hin kesa digot bê Apo şoreş dibe bê Duran Kalkan şoreş nabe. Heya wî hedî Desthilatiya xwe di nav PKK'ê hebû û seretayî şoreşê de. Lê pişt re hate xuyakirin ku va mirovekî ne bi rêk û pêk e. Ji bo wî jî her ku çû cî wî lewaz bû, bêhêz bû û heya roja îro hat. Ji bo wî jî. Lê niha xuyayê dîse bihêz bûye. Kek Osman ew ji xwe wekî endezyarê vê siyaseta xendekan ku li Bakurê Kurdistanê hate birêvebirin tê naskirin. Got bi hezarên gencên Kurd di wan xendekan de hatine şehîdkirin. Paşê wê Duran Kalkan got, Min nizanîbû ku Tirkiye wê wisa hişk êrîşî me bike. Belê. Yanî bi hezarên şehîdên Kurdistanê kirine qurbaniya hin fikir û projeyên xwe û bajarên Kurdistana Bakurê Kurdistanê jî. Yanî şerê xendeke Xeletiyekî mezin e. Xeletiyekî kes nikane ji bin derkeve û nikane ji bo bi tu sebeba jî îzah bike. Yanî tarîxa Kurd de, tarîxa pkk de gunehê herî mezin şerê xendekan e. Kesî biaqil wî rêkê helnabijêre. Ê ku va rêka hilbijartî, ê ku şerê xendeka xistî rojeva Kurd rojeva pkk Duran Kalkan e. Ji bo wî jî em dikarin bêjin Duran Kalkan bi şerê xendeka gunehbariya herî mezin kiriye. Gunehê herî mezin kiriye û bi hezaran xortî Kurd di xendeka de hatiye kuştin. Bi sedhezaran xelkî Kurd ji welatê xwe derketiye bûye eware. Çûye Îstanbul, çûye bajarê din ê Tirkiyeyê mezin. Yanî welat çol bûye, bi taybetî jî navendê netewî wala bûne û ê ku va îşî, va karî xerab kirî Duran Kalkan e. Yanî ê ku va îşa bi rêva biriye ew e û ji bo wî jî em dibêjin ku di nav şoreşa Kurdistan de sûcê herî mezin ê Duran Kalkan e. Na ev vî sûcî çawî veşêre? Pêwîst e ku hin sûcî meztir bike û destkeftên netewî têk bide ku sûcî xwe jî di nav vî de veşêre. Ji bo wî jî bi taybetî piştî şerê Xendeke her pêngavê Duran Kalkan sûcekî mezin e. Sûcekî ku dadgeh li ser bêne kirin û hesab bê pirsîn. Hesab li du hesab pirsîn. Pêwîst e xelkê Kurd vê rastiyê bizanibe, gunehbarekî wek Duran Kalkan nav xelkê Kurd e û bi dehhezaran gencî Kurd ne ku şehîd bûye, qetil kiriye. Bûye sebebê kuştinê wan, bûye sebebê talankirina Kurdistan, sebebê wîrankirina navendên netewî. Kesek pêwîst e ku wek wis wek wî di nav şoreşê de neme. Roja yekemîn hesab bê pirsan. Dadgeh bê kirin. Jê hesab bê pirsîn. Tu bi çi mafî vî tiştî dikî? Îro jî rehet rehet rabîye diaxife. Li çavê hemû endamanê pkk dinêre, şerwanên pkk dinêre, divê ne rewa ye ku Başûrê Kurdistan azad bibe. Xêr e, Kurd li vî derê hinek mafên netewî bi dest xistiye wan nafê bi wan mafên netewî xwe diparêze. Ewa li ji bo Duran Kalkan tiştekî zor xerab e. Ji bo wî jî ew dixebite ku ew destkeftê şoreşa Kurdistan jî têk bibe. Wa şoreşa Kurdistan, wa destkeftina bi çavî bi dest xistiye. Em zanin ku bi Enfal de bi sedhezaran şehîdê xûn li vî derê herikî. Xelkê Kurd bê ku bifikre xweş ew kir, feda kir, şehîd dan û bi sedhezaran şehîdê ye. Ê niha Duran Kalkan divê ez ê vî têk bibim. Pêwîst e ku hemû Kurdê welatparêz Xwe wek fedayekî bibînin herin bi hesab ji vî kesî bipirsin. Tu çawî dikanî va gotina bêjî? Li ser erdê Kurdistan mafî jiyanî Duran Kalkan niye. Ê wek wî difikirin jî. Kat hatiye ku hesab bê pirsandin, li gel vî jî ez ê bangawaziyekê bikim. Girkî ez ji şoreşa pkk cuda bûme min heya na bangawaziyek nekiriye. Min bi yek şervanî PKK re min negotiye ku dest jê berde were li ciyekî din jiyan bike. Lê gihîşte red qonaxekî wisa, nuqtekî wisa ku êdî kesên welatparêz pêwîst e nav PKK de nemên. Nebin, nebêjin ku Duran Kalkan serleşkerê min e ez jî şerwanê wî bim. Ew tiştî bêjin ew heram e. Bizanibin ku yek roj di bin serleşkeriya Duran Kalkan de jiyankirin sûcekî mezin e ji kurdîtiyê dûrketin e. Boyî wî ez ji kurdê welatparêz re dibêm, ji şervanên azadî re dibêjin ji rojekê pêştin dest ji serleşkeriya Duran Kalkan berdin werin li Kurdistan jiyanekî azad jiyanekî bi şeref jiyan bikin. Êdinî şax ne ciyê parastina şerefa Kurd e. Şax êdinî bûye ew e yanî bûye ciyakî ku dijîtiya Kurd dike. Ji bo wî jî em dibêjin ku roj hatiye êdinî em dikanin bangawaziyê bikin ku dest ji çiya berdin werin li Kurdistan di nav refên şoreşa Kurdistan de cî bigirin. Êdî kesên wek Duran Kalkan bira nikanibin gunehê xwe bi destî we bi cê bikin. Kek Rêk Osman- ji vî re medin. Belê. Kek Osman ez dixwazim e, ser wê yekê jî em rawestin. Birêz e, e, Kek e, Serdar e, min dixwest ez wê yekê bizanibim. Niha beramberî Başûrê Kurdistanê PKK ketiya êrîşekî pir alî de. Di warê medya de, di warê fîzîkî de, di warê daxuyaniyan de, de seknên siyasî de êrîşekî piralî beramberî Başûrê Kurdistanê aniye. Helwesta raya giştî, helwesta xeta Kurd, xeta Kurdistanî divê çawa be tu heger dîtin bîr û ramanê xwe di wî babetî de pêşkeşî me bike. Ez bêjim mêvanê we berêz Kak Osman Ocalanî hindek şiroveyên baş kirin. Dîtina min serî de jî gelek giring e em ji aliyê saykolojî ve bizanin yan jî bişên şiroveya serkirdayetiya nû ya PKK bikin ku aya wekî berê min gotiye aya Serkirdayetiyeke siyasî ye ku ji bo mafê gelê Kurd xebatê dikitin yan jêk xweş pirsa neteweya Kurdî rê xistiye îro ke biye amrazek destê dewletên dagîrkerên Kurdistanê de. Ev babetekê giring e û ez bawer dikim jî divêtin em xelkê Bakurê Kurdistanê ji PKK'ê cuda bikin. Divêtin xelkê Bakurê Kurdistanê jî xelkê tevahiya Kurdistanê ku îro ke pkk li her çar parçeyên Kurdistanê xebata xwe didomînitin, pkk bi sîstematîk û bi şêwazekê dîktatorî divêtin xwe li ser hemî parçeyên Kurdistanê bisepênitin bi rêka dirustkirina hindek hêz û grûpên taybet bi wê parçeyî li Herêma Kurdistanê dirust kiriye, li Rojhilatê dirust kiriye, li Rojavayê hizb û layenên siyasî dirust kiriye, li Şingalê bûye hokarê. Ji hevqetandin û ji têkdana komelgeya Kurdî de Cenabê we basê hilbijartina Mîrê Êzidiya kir li Kurdistanê van du roja de. Helbet tehediyeka gelek mezin beramber Mîrê nû yê Êzidiya heye. Eger weke mîrekê ruhaniyê Êzidiya tête pejirandin û hate hilbijartin jik, eger Êzidiya jik bawerî bi dîtin û boçûnên wî hene û xwe guhdarî yanî xwe Guhdarî ewamirê Mîrê Êzidiya dibînin. Dîtina min dê gelek baş bitin heker Mîrê Êzidiya fetwayeke Êzidiyane biditin ku xelkê Şingalê bi taybetî ji Êzidî xwe ji pkk dûr bêxin. Çiku pkk li Şingalê îro ke hatiye duristkirin Pkk Şingalê wekî binkeyeka leşkerî ya xwe ya stratejîk bikarîntin. Pkk bûye hokarê hindê ku komelgeha Kurdî li Şingalê bête ji hev veqetandin. Bira û xwişk gel êk û du neaxivin bi şêweyeke dijmin berê xwe bidin êk û du û buhane ji dane dewleta Tirkiye ku rojane hêriş bikite ser Herêma Kurdistanê li Şingarê îro ke em bînin heta digihetin Hacî Îmranê û di vê deverê de jî. Pirsa Pirsa tehediyatên ku îro ke Herêma Kurdistanê digiritin, Herêma Kurdistanê ji ber ku ne dewleteke serbixwe ye, Herêma Kurdistanê ji ber ku di zirûfekê zor nalebar de yanî zor tengav de dijîtin, li her çar aliya dewletên dijminê Herêma Kurdistanê heye. Rast e Herêma Kurdistanê li destûra Êraqê de îtiraf pê hatiye kirinê. Wekî kak Osman Ocalan jî amaje pê kir, ev e ne demekê dirêj e ku hêzên leşkeriyên Êraqê û hêzên Heşd-i Şe'bî ku Îran piştgiriya wan dikitin, piştî referandûmê, piştî xiyaneta şazdehê Oktobrê, hemî awayî li hemî cepheyan hêriş kirin ser Herêma Kurdistanê, divîna Herêma Kurdistanê ji nav bibin bi harîkariya Îranê, bi harîkariya Tirkiye û heta bi harîkariya PKK'ê jî ku noke Besê Hozat şanazî bi hindê dikitin ku şiyaye navmala Kurdî ji hev par bikitin, Êzidiya ji Herêma Kurdistanê veketin, Êzidiya ji Kurdîniyê dûr bêxitin, bikitin beşekê ji pêkhatên dewletê Iraqê û beşekê ji pêkhatê hêzên leşkeriyên Iraqê de dijî Herêma Kurdistanê şerî bikitin. Belê. Ev e komeka babeten ku îro ke Herêma Kurdistanê pê ve girêdayî ye. Belê. Ew astengên ku têne beramberî serkidayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê, hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê ya Kak Mesrûrî ew e ka çawa bişêtin helsûkewt yan danûstandin digel vê pirsa pkk û hêrişên dewleta Tirkiye li ser Herêma Kurdistanê bikitin wekî behane. Em ji vê ji bîr nekin Tirkiye heta nûke jek hewpeymanekê sersextê Emrîkayê li NATO de li Rojhelata Navîn de rast e pirsgirikê wan hene sebaret bi pirsa Sûriyê, sebaret bi pirsa Lîbyê, sebaret bi pirsa fuze yan saroxên S 400 hene. Ema asmanê asmanê Iraqê li destê Emrîka de, Emrîka ji rêkê dide te Tirkiye da ku bişêtin guşarên Tirkiye li ser xwe li Rojavayê Kurdistanê kêm bikitin, derfet daye Tirkiye van hêrişa bike ser Herêma Kurdistanê. Belê spas Serdar Şerîf ku stûdyoya me yî Duhokê tu li gel me bûyî, spas Osman Ocalan ku stûdyoya me yî navendî tu mêvanî bernameya rojê. Temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya rojeva îro heta bernameyek din a rojev her şad.